Ez mizgin endama koma sorjiyan em ji batmanê îşev tevlî we dibin. Win jî dizanin ku cihan tev bi vîrusa koronayê re rûbirû ye. Win jî em îro wextê em gihane hevdû jî me tev parastina xwe kir em hêjin lev gihane hevdû. îro em ê ji bo we li malê konsereke piçûk bi dar bixin. Em dibêjin ki heya ji destê we hat dernekevne derve û destê xwe pir bişon. Waiting